Di demê ku hîn çarenivîsa bidehan ji çalakvan û siyasetmedar û xebatkarên Kurd zîndanên Partiya Yekîtiya Dîmokratîk PYD de nediyar e, cekdarên Sûriya ya Dîmokratîk Koçekdarên PYD beşê serekene jê di serbestberdana teroristên Daişê ji zindanên xwe de berdewam in. Teroristên Daişê jî spasiya hesedê dikin û dibêjin danûstandina wê di zindanan de gelek baş bû. Şahîn El-Subhî ku yek ji teroristên Daişê ye, yên ji zindanên hesedê serbest hatiye berdan. Biriya ragihandina PYD spasiya rîsipiyên hozin deverê û spasiya esayîşa PYD li ser muameleya baş di zindanên de dike û dibêje ew ê di avakirina wilatê xwe de alîkar bin. Mahmûd El-Hesan jî ku yek ji teroristên Daişê ye yên serbest hatine berdan, dibêje wan tu muameleyeke nebaş di zindanên de nedîtiye. û ew sozê didin rîsipî û şêxin eşîretan ku ew ê di cihê baweriya wan de bin. Daud El-Hesanî jî yek ji teroristan e dibêje ew ê dest bi dest ji bo dubare avakirina xaniyan kar bikin. Di heyama yek heftiyê de Hesedê 87 teroristên Daişê serbest berdan. Roja pênşemê 16/5/2019 çekdarên Hesedê 44 teroristên Daişê li jêr navnîşana destpêşxeriya Niyazên Pak ji zindanên xwe serbest berdan û ji bo serbestberdanê merasîmek li dar xist. Roja yekşema borî jî 12/5/2019 li gundewarê Dêrezorê çekdarên Hesedê 43 girtî ji teroristên Daişê ku bi tometa endametî û hevkariya Daişê hatibûn girtin. Bi destpêşxeriyekî li jêr navê pêşkêşkirina Niyazên Pak serbest berdan. Beriya niha jî çekdarên PYD û Hesedê bêhtirî 1500 teroristên Daişê serbest berdan e. Di wê demê de ku hîn çarenivîsa bi sedan ji welatiyên Kurd ku ji aliyê Daişê ve hatibûn revandin nediyar e.